Mehmet Zülfiyel, Doğru Haber. Gazze qed cibir nekin û ji rojevê dernexin. Li Tirkiyeyê di siyaseta hundir de hawirdorek pir şîddet û aktif heye. Li hinek şeradariyan bi sebeba teror û bêhêretiyê operasyon hatin rastkirin. Di encamê de bi banga serokê CHP hin meydan û kolan tevlîhev bûn. Banga serokê giştî yê CHP ku girseyî dawetî daketina cadde û kolanan dikin, ev ji nerazîbûn û protestoyên medenî wê de tir diçe, her roj telûkeyê zêdetir dike. Hinek kesên ku daketin kuçe û kolanan dest bi îzeta vandalizm û şîddetê kirin. Her roj bûyereka nû li şîddet û vandalizma xwe zêde kirin. Bi vê peyvajoyê re di rojeva Tirkiyeyê de guhertin çêbû. Wehşet û qirkirina ku li Gazeyê hat kirin, bi rastî jî ket paş. Gelek kes êdî behsa wehşeta Syonistan nakin û ji rojeva xwe xistin. Her çi xas li Tirkiyeyê û cîhanê rojev ji nişka ve biguhere jî divê Gaze neyê jî bîr kirin. Em nedin jî bîr kirin. Gaze divê her tim di serê rojeva me de be. Ji bo Xwedê bedenên perçebûyî yên zarokên mezlûm û bindest jî bîr nekin. Li her derê em qal û behsa wehşeta rejîma Syonîst û mazlûmiyeta Gaze û Filistînê bikin. Werin em vê dawdoza însaniyetê bi îmkanên hêz û quweta xwe biparêzin. Lewra ev dawdoz sebeba qenciya cîhanî, beynulmilelî qenciya mutlaq û heqîqeta mutlaq e. Laliyê din Syonîzma ku xerabiya mutlaq e û cepheya xerabiyê ye û şer heye. Li hember şer û xerabiya mutlaq divê em destek û piştgiriya xwe bidin dawdoza Qudsê. Em melê xwe bidin nîşan, sembol û qibleya azadiya cîhanê. Bêguman riya Qudsê di Gazeyê re derbas dibe. Gaze du baskên pîroz ên Quds û Mescîda Aqsayê li ser riya azadiyê ye. Barê wehşetê her roj girantir dibe. Êdî gotin û kelîme qîm nakin, têrên hakin, dixwazin xelkekî bi qirkirinê ji holê rakin. Hewlê didin ku Gazeya ku perçeyek ji malbata însaniyetê ye bi destê xaîn û zaliman were jêkirin. Heta ku pençeyên nepak ên heta Gazeyê dirêj dibin nehê şikandin û qetlîama mezlûm û bindestan bidawî bibe, em bibin deng, nefes, dest û lingê mezlûmên bindestan, em bibin dest û milên qencan.